Çep û zivirokên Şeranşê. Cadek pirî metirsîdar. Hîç mercekê silametiyê di van çep û zivirokan de nayête dîtin. Ji ber metirsiya cadê. Çendîn caran otombêl di van çep û zivirokan de keftîne xwarê û çendîn welatiyan giyanê xwe ji dest daye. Ev gele metirsî ne, yanî ne siyajkirî ne metirsî ye û ne cihek mesela sade ye. Port par siya biyêmeke di vê rê de çû her vê lûfa 12 nêzîkî çar kesa tê de mirin. Hemîş egerê hindê bêxwedan e, siyaj nekiriye. Berî di sê heyve ji biyêmek dî dîsa her tê de çû, ez bijim di dîsa di kes tê de emrê Xwedê kirin. Em xwe jî hatin heta hatin serî bi Xwedê şare em hez dikin bên çêkirinê û çek temînayê pitir bidin. Temînayê pitir bi çawa meselen mihecel kin, şare bi çek dî berfireh bikin. Nexweşiya wê hemî lûfe ne. Nexweşiya wê û xeteriyata wê temîna wê temînat ebed lûfa de nîne. Yanî em hez dikin ev lûfê dihe îlacek bêt kirinê da seyranî jî geştyar jî qesta vê rê pitir bikin. Her çende pêştir çendîn caran vedîtin bo vê cadê hatiye kirin. Wasa biryar bû bête çêkirinê. Lê heta niha weke xwe maye. Li gorey gotina rêveberê nahiya Derkarê di plan de ye ev cade bi awayekî serdemane bête çêkirinê. Ekîd hemahengî me li gel rêveberiya rêk û Piralsox û hemahengiyek baş heye û me planek heye ku ew lofe jî çareseriyek bi bo bide kirinê ku baştir bi şêwekê modern bêne çêkirinê. Herêmdariya Zaxo, Îdara Serbixwe ya Zaxo bi taybetî serperiştiyarê Zaxo gelek cara tekîd li wan lofa kiriye ku wekî dibêjin şêwekê modern û ciwan û rêkûpêk bête çêkirinê û de ew metirsiya ser xelkê nemînî di hatin û çûna xasan bi taybetî xwe xelkê me zor qesta vê deverê dikitin her bihara jî û havîna jî heta şêmêjim zivistana jî. Cade û çep û zivrokên Şeranşê dikeve nahiya Derkarê û ji 12 zivrokan pêk dêt. Ev cade 20 gunda bi xwe ve girê did. Ji ber bertangiya cadê û neperjankirina derdûra çep û zivrokan, metirsiyek mezin ser giyanê şofêran durist kiriye. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Nahiya Derkar.